Belê temaşevanên hêja li ser vê mijarê em ê bêhtir rawestin. Me mêvandariya birêz Nawaf Reşîd, endamê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê her wiha endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanî Sûriye kiriye. Dem baş mamoste Nawaf, cejna we pîroz be. Wekû di raporta me de jî hatiye ku ev e siyem car e PYD êrîşî mala serkirdeyê di Enekesê de birêz Weyso Şêxî dike li bajarê Kobanê. Baş e pirs di vir de ew e PYD çi dixwaze? PYD ne ji mamoste Weys hevalê me tenê dixwazî, ji xelkê Kobanê bi temamî çi dixwazî. Eva dixwazî destpêkê anha dawiya rapora we de gihîşte min deng. Ev xelkê me yî û gêncê me û xortê me yî nemanin, hez dike çitê ku manin jî wan jî derbider bike. Ji ber ku cara sûsiya ji xwe êrîşî mala hevalê me dikin. Yek a di dua gef û tehdîdê ku li ser jina û biçûkên malê dikin Tiştekî gelkî xerab e. Li ser ku hevalê Weys du kurê wî yê du henin, kurekî wî tehdîd dikin, gefa tînin, dibêje heger Simyar neyê xwe radestî me neke em ê te bibin. Ew ê ku bi zorê zor zorinde pê eskeriya neçar kirine. Du kurê Weys, hevalê Weys beriya anha her du ka jî pê leşkeriya neçar kirine. Ev ya nexweş bû, nexweşiya wî hebû, hinek tenduristiya wî ne baş bû, hinek tecîl bû. A dinî ku herî balkêş 19 mal, 19 mal di vê dema anha de li Kobanê tevlî mala hevalê Weys êrîş bûne ser wan û ji bo sedema leşkeriya neçar. A herî balkêş evan kesê ku êrîşî malê wan bûyine hemûan jî wergirtine deftera leşkeriya neçar ji PYD, ji tecnîda PYD wergirtine. Ê ku defterê wergirê, gerek nîne tu herî êrîşî mala wî bikê. Tu gerek nîne tu herî êrîşî mala wî bike, her wextî tu bixwazê. Eva ya jî di bin bi rastî jî ji bo bandoreke Ew 19 malbat, ew 19 malbatê ku behs dikî leşkeriya neçar kirine, tevî wê yekê jî dîsa êrîşî wan dikin. Kurê wan, kurê wan leşkeriya neçar kirine, ev ê ku êrîşî malê wan dikin 19 mal, kurê wan defter wergirtine, tecîl kirine ji sedemek ji sedema, îro roj êrîşî wan malê wan dikin. Ev êrîşa mala tiştekî xerab tînê ji bo tirsê têxê zikê xelkê de û xelk bitirsin û xelk derbider bibin. Yan ama yekî ku defter wergirtiye û xwe tecîl kiriye, tu karî bişînî dûv tu bê bêje ev tecîla te bital bû, em ê te car em ê te bibin leşkeriyê. Ser ku ev leşkeriya hanî tiştekî xerab e di vê dema ku anha diyalog û guftogo ji bo yekrêziyê dibe. Mamoste Nawaf yanî pirs di vir de ew e, çima careke din dîsa ev hilmet dest pê kir? Leşkeriya neçar wek em zanin ku beriya demekê sê heyvan çar heyvan hatibû rawestandin. Di heman demê de ku danûstandinên kurdî kurdî dest pê kirine, dîsa PYD aliyên ji PYD dest bi hilmeta revandina zarokan û ciwanên jêr 18 salî kirine. Ji xwe ev pirsaya gerek ji desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî a ku îro roj guftogoyê dike, ji ê ê çavdêrî ku anha dibêje ez daminim ji Amerîka bibê, ji berêz mezlûm bibê, wexta ku ev dema ku dibê karek bûye, esayak bûye, li yek şert û mercê guftogoyê û diyalogê wextê navbera du terefa, du laya bibê, gerek tiştê ew biryarê ku yektekalî bûne ewana rawestên hetanî ku rêkeftin ser bibê, îtîfaq ser bibê, em bi hev re karibin çi çareseriyê ji vê kêşeyê bibînin. Heger leşkeriya neçar e, heger danûstandinê bi dewletên cîrana re ye, heger danûstandinê pêkhatiyê di nav me de ye, evana hemû kêşe min gelek rawestin. Heta îdare gelek esayê ku îdarê bi tekalî bi tenha xwe dirust kirine gerek bên rawestandin, bên rawestandin hetanî ku ev diyalog bimeşê. Ême dîtina min de ev ê ku wiha dikin û gerek ev ê ku di nav rêveberiya xweser de dibînin gerek ev yekrêzî bi cî bi cî bibe, gerek zûtirîn wext bi rawestînin û gerek jî. Muhasebe bikin, ev xelka tawanbar bibin. Li gorî axaftina te, ev kesên ku bi van kiryaran radibin, dixwazin danûstandinên kurdî kurdî pûç bikin, betal bikin. Ez dibêjim ji xwe tu berjewendiyê wan di yekrêziyê de tune ne û dixwazin pûç bikin û dixwazin bikin sedemek dî derxin bibêjin sedema leşkeriya necar ji ser ku neduristiya wê û nerazîbûna xelkê û li ser ku gênc û xortên me di hundirû de nemane bi sedema Leşkeriya neçar. Xelkê dewletê ku tu gef û tehdîd ser wan tune ne, îro roj leşkerî kirine wek bi îradayekî yek dixwazê herê bi erkê xwe rabe ser sera û ser çava, tetewuh dibê çi dibê, ev e anha îro. Dewleta Sûriye anha difikire ku leşkeriya neçar îptal bike, ê me nûkanê dest pê kirine û xelkê me zor zorinde dibin deverê û ser ku encamin gelkî xerab hevqas 12 13 hezar şehîd çûnin bêyî ku sûda tiştekî bibe hetanî anha û donî berî du roja birêz Aldar Xelîl dibêje hemû tiştê me qaçax e û tiştkî me dirust tune. Baş e tiştkî te dirust tune û hemû tiştê te qaçax e. Tu ev qas xort û ev qas gênc û xwîna wan çû bi ku de? Ka sedema çi bû? Ka bihayê wan? Ka sûda wan? Ka ji bo çi bûn evana? Îro roj dixwaze carek dî van xelkê me, xortê me yan wan der bi der bike ya wan bibê deverê bide kuştin û şehîdkirin. Belê. Mamosta Newaf, kiryarên wiha çawa bandorê li ser danûstandinên kurdî-kurdî dike? Bandorê dike yek ji tiştên ku şert û mercê wan in, gerek hemû tiştê ku tekalî bûbûn bên rawestandin. Eva yek şert û merca ye. Wexta ku ev karaya dibê ji bo xatirê bibe sedemek xelk vekişê. Îrada xelkê, xelkê me anha ban dikin, bangewazî dikin. Xelkê me yê Kobanê dibê ev çi ye? Ka ev çi kiryar e bi serê me dibê malê me Îhane dibin û erda me û întîhak dibê xelk mala me û di hundirê me de û hûn jî diçin yek rêziyê. Ka ev çi rêk rêziya ku yek ji encamê wê bibe îhana malê me û xelkê me û wê me. Ser vê gişî re ana tu diçê yekî digerê, şexsekî digerê navê wî Simyar e. Çi îşê xezane û dûlab û cihê çeka û cihê sindoq û qase û tiştê heyî nependî tiştê piçûk te tê de danîne temîn kirine çi îşê wan tê heye. Heger tu rast diçî tu li simyar digere navê wî simyar e zilam e gênc e xort e xwe daye alîkî. Çi dî tu çi li xezana digere tu çi sindoqa digere tu çi paş paş li vîna digere evana hemû tiştên Niha rewşa rewşa malbata Serkirde Weysî Şêxî her wiha 19 malbatên ku te behsê kirî rewşa wan çawa ye di vê demê de? Rewşa wan tiştekî bi rastî her wextî yekî ku çaverê tiştekî xerab dike di êrîşa mala wî de û zarok jî tu dizanî yekî ku bi cil û bergê Eskerî û bi çek û çekdarî bê êrîşî mala bike û mala bi têxe di min gef û tehdîdê de helbet wê cihê nerehetiyê be. Ev kiryar wê heta kengî berdewam bin mamosta? Wela ê min ez dibêjim ez bangekî didim ji hemû aliya û li ser serê wan Desteya Encûmenî Niştîmanî Kurdî û ez didim birêz Mezlûm Kobanê divê zûtirîn dem van kiryara rawestînin yana wê encamin xerab bê dan û tiştekî ne baş e û xerab e ji bo heger bi rastî jî yekrêzî pêwîstiya me hebe û giringiya wê hebe ji me her du terefa û îrada me bi rastî û dirustî hebe gerek ev kiryarana hemû rawestin. Belê. Birêz Nawaf Reşîd, endamê Nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, her wiha endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriye, gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas.